Evro piştî ku çendîn roj e ku gule bi ber serê gencekî keftî ji binemala Bişar Mişîr bi navê Omer Kawe ku Omer Kawe ciyê 27 saliyê de ye, gule bi serê wî keftî û em bêjin xêzandar nîne. Diyar e evro ku piştî çavdêriyeka çir dabû evro giyanê xwe ji dest daye. Belê bînerên Paytext Media wekî dizanin beriya çend rojan li sinûrê nahiya Roviyê ser bi qeza Berdereş du binemal bi şer çûn ku yek ji wan binemala Bişar Mişîr Axa bû li gundê Bamerzê û yek ji wan binemalên dî jî binemala Beşar Cemîl li gundê Cûcerî bû. Evî şerê ku li sinûrê nahiya Roviyê hatibû encamdan çar kes birîndar bûbûn. Du ji wan birîndaran birîndarên em bêjin dest û ber û bûksa bûne. Rewşa wan baş bû. Lê du ji wan birîndaran ku her yek ji wan ji malbatekê ye, birîndarên guley bûn û gule ber serê wan keftiye. Duhî piştî ku ev arîşeyê dî da beref mezinî ve biçin, rasta xwe duhî Bişar Mişîr Axa seredana mala Bişar Cemîl kir û digel kesatiyên deverê û da diyarkirin ku çi arîşe di navbera wana nema. Eger hat û miriyên her du layan jî eger giyanê xwe ji dest da her du alî pêk hatina silha xwe duhî bi awayekê fermî bi amadebûna kesatiyên deverê silha xwe kir. Lê diyar e ku evro piştî ku çendîn roj e ku gule bi ber serê gencekî keftî ji binemala Bişar Mişîr bi navê Omer Kawe ku Omer Kawe ciyê 27 saliyê de ye, gule bi serê wî keftî û em bêjin xêzandar nîne. Diyar e evro ku piştî çavdêriyeka çir dabû evro giyanê xwe ji dest daye û li dîf zanyariyên me jî li sinûrê nahiya Roviyê li gundê Cûcerê biçûk hate veşartin. Lê wek me amaje pê kirî her duhî her du alî pêk hatin li ser destê kesatiyên deverê silha di navbera xwe de encam da.